سەیدای جەگەرخوین ئەڤیندارێ ئازادی و سەرخەبوونا کوردستانێ بوو. ویت گەلک بەرهەم و هەلبەستێن خۆدا لەسەر ڕۆژە سەربەستی و سەرخەبوونا کوردستانێ گۆتیە و مزگینیە فەرەجا خێرێ دایە وڵاتیên خوا. di dîwana xwe ya yekem a gir û pirûsk de Seydayê Cegerxwîn helbestekê bi navê serxwebûn bi nav dike û tê de diyar dike ku serxwebûna Kurdistanê pir xweş û hêja ye û dawî li demên tarî û nexweştî ne. Seyda her wiha tîne zimên ku divê Kurd ji xewa giran a bindestiyê şiyar bibin û xwe bi pêş bixin û bidin ser rêya serxwebûnê û wiha dibêje. Kurdin û merdin û pir xweşe serxwebûn, ew demên tar û teng komedîn vane çûn. Roj li me hate der zû şiyar bin ji xew, ev dema ceng û şer paşketin êdî hew. Min divên ol û bext min divê pêşveçûn, min divên tac û text min divê serxwebûn. Cegerxwîn di dîwana xwe ya pêncan zend avesta de jî dîsa helbesteka pir dirêj li jêr navê serxwebûn dinivîse û eşkere dike ku serxwebûna Kurdistanê rûmet û paya bilindiyê ji gelê Kurd re misoger dike û daxwazê ji miletê xwe dike ku berê xwe bidin ilm û zanînê û dest bi çêkirina firoke û topan bikin. Seydayê rastgo ji bîr nake ku bîne bîra Kurdan ku riya serxwebûnê pir dijwar û zehmet e û nextê wê xwînasor û giranbuha ye û wiha dibêje. Bira zanibe pir xweş e serxwebûn, bi destê we ye hatin û tev hebûn. Tu azad û serbest û pir payedar, bi destê te ne tev de rejîm û dar. Xwedî dewlet û leşker û perleman, xwedî nav û nîşan û ala û nan. Firokan tu çêke gelek tang û top, bişûn ve bihêle gelek rêç û şop. Ji nû ve bibêje kurê kême ez, gelek mêr û gernas û pir çême ez. Xwedî dewlet û zar û pir leşkerim, kurê koreş û kawisim ejderim. Belam pir hesanî mebîn serxwebûn, qelen pir giran e hemî tirs û xûn. Besa Mistefa, Rûdaw.